Bendaveke dilopa avê tê de nemaye. Her giyanewerê tê de giyan ji dest daye. Nehatina befr û baranan bendava nahiya Zawîte bi temamî hişk kiriye. Rêveberê Avdêriya Duhokê jî dibêjît ew bendave ji bo kiştûkalî hatibû dirustkirin. Merema serekî çêkirina vê jî her bo çandinê bû. 150 dönemê erdê çandinê li ber bû, ber hate avdan. Egerê şikbûna wê jî sed sedê hişkesalî ev sal e, nebûna rêja barana barînê ev sal e, bo egerê hindê ku hişk bîtin. Bi dîtina pisporên bayolojî ev bendave ne li cihekî guncayî hatiye dirustkirin û ya pêdiviye zêdetir bendav hebin, bes ne li cihê bi vî awayî û dîrase li ser wan cihan bêt kirin yên ku bendav lê bihêne dirustkirin. Piştî hingê jî çûmûfa ji wî bendavê Tostanayê de wergirt. Ne zîraet li ber tê çêkirin, ne kanîkek ew e, ne gundek dê îstîfadê lê bînîtin û hema gotî cihê wî jî neyê guncan bû. Bes ev new'a bendave zor zirûrî ne bêne çêkirin, ne bi êk û du, belkû bi sedeha, belkû bi hezareha salana ev e bêne çêkirin. Xasne em li vî nûke guhorînên seqayê ev çerxê em tê de çerxekê zorî metirsîdar e, ava kêm bî, Tirkiye û Îrana ava Iraqê girtî dihî pêr Erdoganî got dê sedê Cezire çêke, yanî êdî ava rîbarî Dîcle nema li ser Xabîrî dê 4-5 sede çêken, yanî em berib wez'ekê xirab veçîn ev sala dê çêtir bî tişpar bes her em muhtacî baranê ne ji ber hindê çêkirina van bendava mefrûza vêga bi hikûmeta herêmê dest havê dibayê mewsime heke berî du sê hêva jî dest havê dibayê xirab nebûn û kejî dest pavîne xirab nîne. Bendava Zawîte li sala 2009 hatiye çêkirin, 12 metreya bilind e. 150 dûnemên erdê kiştûkalî pê dihate avdan. Çunke şiyanên komkirina 50,000 metrên sêcayên avê hebûn. Belê ji ber ku heyama du salan e wekû pêdivî befr û baran nehatîne û hişkesalî peyda bûye, ev bendave bi temamî bêav maye. Nijar Mihemed, Kurdsat News, Duhok.